Merheba hevalno. Em ê îro behsa taybetiyek din ya heya arê bikin. Me ji beriya niha demek dirêj vîdeoya heya arî çêkiribî. Me sê taybetiyên wê kifş kiribîn. Me gotibî heya arê barometreya qirika zimanê kurdî ye. Heya arê peyv çêker e. Û heya arê di pergala rabin ra de kombînasyona heyînê sembolîze dike. Sê taybetiyên me gotibî, hûn dubare dikarin wê li wê vîdeoyê jî binêrin. Bêguman di vê navberê de em jî dixebitin, lêkolîn dikin, lêkolînê xwe berdewam dikin û encamê lêkolînê xwe bi we re parve dikin. Di vê navberê de xebatên me kirîn. Yanî xebata me kirî li ser heya arê, em gihatin taybetiyek din jî ya heya arê. Heya arê hevalno, ji ber ya niha jî me behs kiribî, me gotibî peyvçêker e. Yanî ev di nav çarçova wê ya peyvçêker de ye di rastiyê de. Ema peyvçêkertiya wê jî gerek mirov wisa çîndar bike. Em ê niha wê bikin. Niha me got bî ya siwar e. Di dersê de jî, di pirtûka rênameya zimanê kurdî de jî me nîqaşa wê pir kiribî. Gelo heya arê jî siwar e yan na? Siwara arîkar e. Yanî taybetiyek ya wê wisa hebî. Elhasil me xwestibû em Felsefeya wê bikin, lêkolîn bikin yanî bidin lêpirsînkirin. Niha li vê dê hevalno heya arî me ji xwe gotibî peyv çêker e. Ev taybetiya wê ya niha em behs dikin di nav çarçoveya peyvçêkertiyê de ye. Ne gelek peyvên me hene yanî bi hezara sala ji beriya niha hatine bikaranîn. Hê şoreşa îslamî pêk nehatî, hê ereb bedewî di wa çola me ev peyv bi kar anîne. Piştre ji sedema dengê wê wekî erebî dengê eyê derdikeve, me dev ji we berde, me pihînek li we da, me gotiye ev erebî ne, ne aîdê me ne, me dev jê berdaye. Dema mirov avana zimanê xwe nas neke, dîrok û çand û rastiya ew ziman derxistî holê nizanibe, mirov dikeve vê rewşê. Temaşe bike mîna dest pê bike. Niha li vê dê hevalno le'net heye, le'net. Ereb jî bi kar tînin. Ji ber ku le' dihat bikaranîn, e dihat bikaranîn, me got ne erebî ye. Heta min bi xwe jî di pir di xebatên xwe yê nivîskî de min qedab nivîsandiye. Qeda qedab ne peyvek şaş e. Ema ferqê wê û ne'letê hene. Yanî bi qasî ne'letê ne giran e. Ez dayikek dikare bê zarokê xwe qedab derkeve. Zanî? Niha li vê dê le'net heye hevalan. Le'net. Me li vê dê heya arî nivîsandiye. Me gotiye çi? Me gotiye lehnet. Di fransî de û pir zimanê din de qewlek wisa heye, He tê nivîsandin ema nayê xwendin. Wekî ela erebî. Di nava dema peyvçêker be. Dema peyvçêker be lehnet. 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 He tu sivik pêlê dikî hevalno ne le'net. Ne lehnet. Ev pirzik me çi gotibî? Me gotibî heya arê barometreya qirika zimanê kurdî ye. Barometra fonolojiya zimanê kurdî ye. Îşte li vê dê lehnet. Heke tu nikaribî vî dengî derxî, here qirika xwe perwerde bike. Pirsgirêkek qirika te de, qirika te de asîmîlasyon pêk hatiye, guhertin, biyanîbîn pêk hatiye. Lehnet. Leh net. Ha! Me got fransî de tê nivîsandin nayê xwendin hin ciha de, hin rewşan de. Li vê dê jî tu dikarî nexwînî jî. Ema di rewşa nivîskî de divê were nivîsandin. Di rewşa nivîskî de divê were nivîsandin û ev peyva niha em dibêjin lehnet xas kurdî ye. Xas kurdî ye. Heke kombînasyona xela di hilê de kombînasyona ziwabînê ya xulam xela were bîra hewa dibêtî. Têkoşîna giştî ya ziwatiyê vê dê hetê nivîsandin heva cihê ew cihê di dibêjî e hetê nivîsandin û he wekî heya kurdî tê xwendin. Lehnet. Lehnet. Ha tu karî nenivîsî jî, heşê biborîne, tu karî nexwînî jî, tu karî dîsa wekî xwe bêjî lenet. Tiştekî nakure. Ema dema tu dinivîsî, nivîskî de divê were nivîsandin. Heke newe nivîsandin, tiştek wisa dinivîsin hevalno, di kurdiya me de pir fêr bûne nizanim tiştek ecêb e. Le. Di rê birekekî de tîne wê dê le net. Taybet di pirtûkê Melayê Cizerî de pir bi kar tînin. Tiştek wisa nabe. Ev li vê dê peyvçêker e her. Tu bixwînî tu nexwînî tiştekî nakare. Ema di rewşa nivîskî de divê were nivîsandin. Lehnet, le'net, lehnet. Em werin berhîvê hevala. Behîv, herêma me ye Behdîna, Botan û herêmek mezin ya Serhedê filan dibêjin Behîv. Heyê bi kar tîne. Ema herêma me ya em dibêjin Kurdistana Navîn, Amed û Mardîn ew der dibêjin Beîv. Beîv. Heyê nanivîsin nîşana birekê tê xit nav de. Be. Eyf. Anî wisa dinivîsin. Bîranînek ya min vê tiştê de heye ez ji we re wê dî bikim. 2011 bû 2011 12 bî. Min û rehmetiya Ajan Arî pirtûkê me weşanxaneyekî diweşandin. Pirtûka min, pirtûkên min û yê rehmetiya Arjen Arî weşanxaneyekî dinivîsandin. Îcar dema nivîskarekî pirtûka xwe rê dike weşanxanê, weşanxanê ew pirtûk dil xwe de li nivîskarê xwe belav dikir, dikir ka çav re derbas bike, ka temaşe bike, çawa ne, ka nêrînekê we ya cuda heye, ka pêşniyarekê we hebe, tiştek wisa dibû. Rojekê pirtûkeke rehmetiya Arjen Arî ji min re rê kiri. Navê qepaxa pirtûkê yanî navê pirtûkê Beîf bî. Eyne bi vî awayî nivîsandbî Beîf. Ya min jî ji we re got min got hevano ev ne Beîf e Behîv e. Yanî sê çenîke Kurdistanê vê bi kar tîne Behîv. We çawa Beîf kar aniye? Werhasil zêde keyfa we ji gotina min re nehat. Guhdar nekire ez ne şaş bûm wekû Beîf weşandibî. Beîf. Niha li vê dê hevalno behîv heya arê behîv. Em werin sihetê hevalno. Pir balkêş e. Soran ev zimanê niha me navend Silêmaniye tê axaftin hewramî ye. Eva ji beriya sed sala Hewramî anî rewşenbîr werhasil piçekî jî hezdandinek ji erebî hebî, ji farsî hebî, ravê Hewramî anîn weke soranî lê kirin, ew soraniya niha daxivin wek wê lê kirin. Niha Hewramiya digota sihet. Ereba ji ber ku digota si'a, eva rabî got madem ke ereb bêjin si'a, wekî Şîrê dayika we li we helal e. Em divê her ji bo sihetê tiştekî peyda bikin. Çi peyda bikin? Hûn dizanin soran ji çax re, ji wext re dibêjin kat. Ravî gotin katjimêr. Ji beriya deh 15 sala yê me jî yanî yê bakurê jî çûn vêca soranî anîn ca soranî wergerandin. Wa çi ku wa çi ku vêca wan şûna katê de gu dem, demjimêr. Niha jê re dibêjin demjimêr. Çima vaqa dûvika pê ve dike? Ji ber ku navê wê saet e. Saet. Ji ber ku ew e tê xwendin hevalno. Yanî ew e tê xwendin wekî beîf de ew e tê xwendin. Li wê dê gotine sihet ne kurdî ye, erebî ye û em her ji xwe re navek din peyda bikin wekî zêhniyet û hişmendî. Dizanî ji xwe re navek din peyda bikin zaten pirsgirêka me ya pirsgirêka me ya heye kambax jî ev e. Hêstên bindestiyê ne dizanî. Hêstên perçiqî, hêstên çêrayî ne. Her tişt ya xelkê ye, em jî ji xwe re wisa revenokê tiştekî bikin. Zaten pirsgirêka me ya herî mezin ya bindest e bi giştî ev e dizanî. Niha li vir dê sihet hevalno. Sihet. Ez carna dema vîdeoya çêdikim de ez wisa ji bo reklama wê dinivîsim ez bê siheta Amedê ev qasî her kesê dinivîse ez zimanzan e qirrase dinivîse mamosta ma sihet ne erebî ye tu çima nabêjî demjimêr serê sihet erebî ya tişt ku beredayî ve mijîrî tu zanî sihet heval min. Navê wê hevalno sihet e. Ha, tu dikarî heyê bi kar bînî, bi kar neynî ew tiştek pirsgirêk nîne. Tu dikarî bijî sihet jî. Ema dema tu dinivîsî sihet e. Ji ber ya hezara sala ev peyv ji bo vê amêra navê wê dem dijmêre, navê wê sihet e hevalno kurda bi kar aniye belkî îcada destpêkê ya kurda sihet e. Dem ji ber 10-15 sal emrê wê nîne gotinek destçêkirî ye. Sorana ji hewra min wergerand ji hewra bakuriyê me çûn soraniya wergerand û wisa yanî tiştek wisa nîne. Ev fels divê felsefa vî zimanî were kirin, rastî were derxistin. Bi mantiqa sofî û şêxa ev îş nameşe. Sihet. Çi ye sihet hevalno? Em ê niha rabin rabikin. Me dersê de pir gotiye, hevalên me tam me guhdar dikin yan jî vîdeoyên me dişopînin dizanin. Çalekiya sitarê ya kiçik, her kiçik e hevalno. Çalekiya kiçik ya sitarê. Saet sitarê de ye, çalekiyek yanî pêkhateyek ya sitarê ye. Xalas bî. Sihet. Tu wisa dinivîsî hevalno. Tu siet dixwînî, sihet dixwînî tu azad î. Tu vê lehnet dixwînî, tu lehnet dixwînî tu azad î. Tu vê beîf dixwînî, tu behîf dixwînî tu azad î. Ema encam de divê li vê dê heya arî were nivîsandin çunkî heya arî li vê dê peyvçêker e. Em hatin te'b. Yek dema du wasta em buhtî ne. Gundê me navsira çiyayekî bî. Ne ereb hatibîn û ne tirk hatibîn ne kes hatibî bîra min tê. Tu zanî? Yanî dema yek diwesta digot ez te'ibîm, xwe nete'ibîne. Xwe dite'ibîne, dite'ibe. Ya gotinekî ka çawa em dibêjin nan û av here were, gotinek ew qas dihat karanî. Yanî piştre ji ber ku me devokî digot te'b, te'b. Piştre me nikare bi kar bînin. Ev kambaxa zimanê akademîk jî derket, şo ev peyv hemî mirin çûn, winda bû. Te'b, şo eyb e tu binivîsî, tu herêmî dinivîsî. Ez akademîk dinivîsim, tu herêmî dinivîsî keko. Bî herêmî. Peyvê me hemî bî herêmî. Zimanê me hemî bî herêmî. Te'b. Encam lêkolînê me kirîn de heval. Ev peyv hemî dendika kurdî ne, kakilê kurdî ne. Ha çi heye? Bi demê re hin hatiye xwendin. Her nehatiye xwendin, belkî jî quralê kurdî dema hatî avakirin sazkirin bi vî awayî hatiye avakirin. Min got ya fransî de tê nivîsandin nayê xwendin, wisa ye. Tu niha vê dê tehb e hevano. Tehb. Tehb. Ha, tu karî heyê bixwînî, tu dikarî nexwînî, bêjî tehb jî. Ema encam de dema tu dinivîsî tu tehb dinivîsî. Me't. Me't. Yanî em li navsera çiyayê gundê me li navsera çiyayê Bohta bî. Me'dê wî xweş e, me'dê wî nexweş e, me'dê xwe tirş kiriye, hema her ku diçe me'dê wî nexweş dibe, me'd û me'd û me'd û me'd. Yaw ji nan û av, ji her re were bêhtir me'd dihat bikaranîn. Piştre dem sere derbas bî, ji ber ku me digot me'd, dem sere derbas bî, ev kambaxa zimanê akademîk derket. Hemî tiştên hatên bikaranîn bîn herêmî. Kesek jî çûye pişmasa nizane hevokekî çêke bê keko ev herêmî ye û keko ev nizanim çi ye û. Niha li vê dê mehd heval no. Mehd yanî ew îfadeya li ser rû. Şeklê guherdar yê dev rû digire. Yanî jê re tê gotin mehd. Binê hevalno mehd. Mehd. Ha, tu li vê dê dikarî heyê bixwînî, dikarî nexwînî. Ema dema tu binivîsî lazim e tu heyê binivîsî. Li vê dê metih heye hevalno, metih. Yanî pas e, hûn dizanin ji xwe pas e. Metih. Ev li vê dê heya alî tê dawî, ew jî peyv çêker e hevalno. Di rewşa rabin ra de ev he nayêne rabin rakirin hevalno ev he peyvçêker in wekî yayê ne nayêne bin rakirin çunke encam de he heyînê sembolîze dike. Li vê dê hil jî heyînek e, na jî heyînek e, tî jî heyînek e. Yanî heyîn zêde nayê binrakirin. Yanî mesela dema tu vê ra bin ra dikî tu dibêjî çalekiya sitarê ya kiçik ev kiçikî kiçiktiyê sembolîze dike wisa. Giştî. Hevalno be'icî Mana dema yek gelek ditirsê, gelek ewê dî dike yan jî di avekî de dixeniqe yan jî yek destê xwe datîne ser devê wî nahêle hewa bistîne heta dimire dibê be'c. Ew jî eynî weke va peyvên din li Kurdistanê wekû nan û av dihat bikaranîn. Ema ji ber ku dibê be'cî piştre zimanê akademîk derket ku tu wela ev Devokî ye birako û çû. Na wina. Hetê bikaranîn. Bi hecî. Bi hecî. Bi hecî. Ha, ti heyê bikar tînî, ti heyê devokî bi nav dikî, bi nav nekî ne girîng e. Tu dikarî bi nav nekî. Ema divê tu bêjî dema tu binivîsî tu bi hecî binivîsî hevalno. Nanî? Ha. Ev qewlekî binyatîk ya zimanê kurdî ye hevalno. Ziman wisa tên felçkirin, wisa tên şehtkirin. Hinca min ji me re dinivîsin, me re taxivin, dibe ya mamosta ma îl vê dê jî be çi ye û hel wê dê jî be çi ye. Tabî bêguman ne çi ye. Zaten encam de hûn xalek ya zimanê xelkê tê şaşkirin hûn cih de ferq dikin an jî her kes rojname de dibe manşet. Ya me da çek tê nîne û nizam çi nîne û tîp nîne û nizam deng nîne û şekil nîne û şemal nîne û estetîk nîne ya heval ma çê dibe ma çi ye qey çê nabe heval no çê nabe. Mirov wisa nêzîkê nirxê xwe nabe. Mirov kemekî serê xwe dêşîne ya. Ma guneh e. Guneh e hûn kemek bifikirin. Guneh e hûn kêmek serê xwe bêşînin. Ê hûn nanî wî nîv zimanî dixwin. Qet nebe ji bo wî nanî. Ê nankortiyê nekin. Bi hezara, bi dehhezara kezîzer û çavreş ji bo vî zimanî canê xwe feda kirin. Ma tu saetekî rojê bifikirî, piçekî serê xwe bibastînî dinya xirab e. Ma ne tu jî dibê ez rewşenbîr û entelektûel û dantel û nizam çiyê vî welatî me. Na hevalo, em me çi li vê dê kir? Me got heya arî li vê dê peyv çêker e. Gelo cihgirê tîpa siwar e di hin rewşa de? Divê were nîqaşkirin. Divê hemî rastî vî ziman were nîqaşkirin û werin fêhmkirin. Yanî werin tespîtkirin. Me got Tirk dibêjin ait. Me ji wan bihîstiye. Ereb jî bi kar tînin. Em jî di kurdî de min jî bi kar aniye dibê aîtî. Yaya me heye, siwara me heye, tîpa me ya siwar heye. Dema di peyvê de di dengçêker yanî di peyvê de di dengçêker têne rexev, otomatîkmen tê dikeve navbera wa de, hatiye ketiye navbera navberê de. Niha tu li vê dê tu nika bêjî ah ah dî. Ema li vê dê tirk dibêjin daîre. Hin kurdê me dibêjin daîre, hin dibêjin dahîre. Hin heyê bi kar tînin, hin yayê bi kar tînin. Gelo di hin rewşa de he cihgirê tîpa siwar e? Yanî siwartiyek ya wê jî heye? Eyd. Mesele heke tu li vê dê bêjî ehd. Ehd heye hûn dizanin kurdî de. Ehd. Yan jî yan jî li vê dê da were nivîsandin. Ehd heye. Ehd û eman. Zanî? Ha heke tu li vê dê he binivîsî li vê dê bibe ehd. Ema li vê dê eyd e. Yanî hal vê dê hin çend gotinê meş tişta Seyd Melayê Cizerî mîrê gotinê hilbijartine wisa me hema tama tesaduf kir. Şans heye kurdî de. Ya şans yanî şans. A bibûrîne li vê dê me got şans hat bîra me. Sihûd. Heval min sihûd. Yanî ev li vê dê Dema tu dibêjî siûd ev a hetê bikaranî siûd. Ha tu vê heyê dixwînî naxwînî ew tiştek cuda ye siûd. Ha li vê dê tali tali erebî şans e. Yanî şans. Ha em di nivîsandinê Melayên Cizîrî de di ristên wî de Dikarin heman Quranê li vê dê jî bi kar bînin. Quranek giştî ye, ji bo hemî ye. Mesela li vê dê tu ji dêla tu bêjî Talih. Li vê dê tu Talih binivîsî, nexwînî bixwînî ew tiştek cuda ye. Tu nexwînî çêtir e. Tu nexwînî jî dibe. Ema em ê li ji wa şaft û maftika xilas bibin. Mesela re'na. Mesela tu kayî bêjî rehna. Em li vê dê gihatin dawiya dersa xwe. Heta bi dersek dî, heta bi vîdeoyek dî bimînin di xêr û xweşiyê de.